Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala Resulillah ve alihi ve men velah. Gelî temaşevanê hêja em car dil huzûra we ne. Em îşev bi kurmancî diaxivin. Mêvanê me her du mêvanê me ji Qiziltepa Mêrdînê ne. Ser çavar hatine belkî wan wan nas neke em car di bidin naskirin. Sêdayê Mele Eliyê Izguç û Sêdayê Mele Mihemedê Xursî. Razîbûna Xwedê ji her da re be înşellah. Rebbê me emelê wan meqbûl bike, xebatê wan ji bo xwe bigerîne û me jî ji xêr û bereketa ew xebata ilmê wan mehrûm neke înşellah. Gelî temaşevana xwişk û biraya û binerên ezîz û hêja. Îja em ê ji Seydayê Mele Elî bipirsin. Seyda em ê behsa dawetçiyê heqiyê bikin. Ve men ehsenu qewlen mimmen dea ilallah. Ayeta Xwedê dibê kî xweştir e, gotina kê xweştir e ji ew kesê ku daweta bi bal Xwedê dike, daweta bi bal kîtaba wî, bal emrê wî dike. Fedla vî îşa çi ye? Evî sinetê dawet kirina bi bal teblîga dînê Xwedê Mahiyeta wê çi dixwaze ji temaşevanê me re şîrove bikin. Xwedê ji we razî be. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbul Alemin di ayeta pîroz de awha ferman dike dibê Ud'u ila sebîli rabbike bil hikmeti vel mew'izetil hesene ve cadilhum billetî hiye ehsen. Yanî Xwedê Teala Azze ve Cel di şexsê pêxember de aleyhissalatu vesselam her Müslümanê ku Quranê dixwîne, her mu'minê ku bawermend e û mes'ûliyeta xwe zane, Rabbul Alemîn emrê wî dike. Dibê tu dawet bike bal riya Rebbê xwe ve bi hîkmet û bi we'zê xweş û bi însana re muhawere bike, mucadele bike bi en şiklê xweşik. Yanî em bin süreklî dawet. Yanî dawet yanî heqîqeten gerek tu carî qet'e nebe yanî. Wextêk di nav toplumkê de dawet û teblîg û îrşad qet'e bû, manawê wê ev topluma hanê, ew miletê hanê wê têkeve mecranî dinê. Wê dev ji dînê xwe berde, wê dev ji îslama xwe berde, wê dev ji adet û gelenegê îslamî berde, wê here pey ecnebî yanî. Loma Pêxember aleyhîsselatu wesselam yanî gotiye, Lete'murunne bilme'rûf we letenhewunne anil munker. Ez qesem dikim, ferz e li ser we gerek hûn emrê başiyê bikin û nehya ji xerabiyê bikin. Ew leyusellitennallahu aleykum şîrarekum. Ya jî hûn vê wezîfa hanê muqeddes hûn biterkênin, hûn vê dawet û îrşada însana hûn biterkênin, Xwedê Teala wê xerabê we muselletî ser we bike, başê we dua bikin ji dua wan êdî nayê qebûlkirin. Yanî dawet Her zeman ferz e ve dawet û îrşada însana özellikle ne wezîfa alima tenê ye, ê ku karibe bike. Pêxember hedîsê xwe de divê sallallahu aleyh ve sellem Belliğû ennî welew ayeten yanî teblîg bikin ji min welew ayetkê jî hûn zanibin lazim e gerek hûn teblîg bikin. Binê yanî wextê ku teblîg hebe Di nava miletkî de, di teblîğê de awha dibêje Rebbil Alemîn Celle Celaluhu, dibê Weltekun minkum ummetun yed'ûne ilel xeyr ve ye'murûne bil me'rûf ve yenhewne anil munker ve ulaike humul muflihûn. Alê Îmran ayeta 104 a de Xwedê Teala dibê bira di nav we de bira qewmik çêbibe, toblulixik çêbibe, Ew daîma berê însana bidin xêrê, emrê bi merûf bikin û nehîya ji xerabiyê bikin. Û wanê ku vê wezîfe hanê dikin, ewana bi rastî taîfa xelasbûyî ne. Yanî Xwedê Teala Ezze we Cel ji wan gotiye ve ulaîke humul muflîhûn. Ê ku vê îrşada hanê dikin, ê ku wezîfa xwe dikin, ê îflah bûne. Ê îflah bûne. We dibin sebebê îflaha însana jî. Binê wextê ku merev mesela eddalu alel xeyrî kefailihî wextê ku tu însankî hîdayet bikî bi vî sebebê hîdayeta wî Xwedê Teala Ezze we Cel bê çi qasî xêrê ji wî re dinivîsîne ji te jî re dinivîsîne he qasî fezîleta wê heye netîce yanî teblîxê ev e. Mesela em di heyata pêxember dinêrin sallallahu aleyh ve sellem pêxember yekî bi tenê bû wextê Xwedê Teala ew şand ema di pey re bû du heb îrşada diya me Xedîce kir di pey re îrşada Elî kir radiyallahu anhu di pey re a Ebû Bekir kir di pey re a Zeyd binû Harîse kir ji van çar heba îja ji van pênc heba îja nûra îslamê bela bû çima? Çunkî süreklî teblîx hebû yanî heqîqeten Müslümana Müslümana ji çaxa ku dev ji vê teblîx û îrşadê bera dan. Mesela Seyda çêtir zane, berê murşidê me, meşayixê me gund bi gund digeriyan, mehele bi mehele digeriyan îrşada însana dikir, teblîx dikirin. Alima wezîfa xwe ne li camiyê tenê, di nav miletê diçûn, îcar min de dikan dikan, mal bi mal digeriyan we îrşada însana dikirin. Ê mesela medrese ê alim miletê zarokê xwe dişandin medresa ê wan zarokê hanê diçûn medresa dielimîn dînê xwe dielimîn exlaqê xwe yanî wê çaxê medrese û mekteb ferqa wan tune bû yanî medrese jî mekteb bû mekteb jî medrese bû lê malesef îro yanî em dinêrin yanî ew meşayixê me jî tam heqî lê wezîfa xwe nakin Ew ulemayê me ji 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 camiya xwe dernakevin, ew muderisê me ji medresa xwe dernakevin, xelk jî nayên ba me. Lazim e gerek îrtîbat, kuprî di navbeyna alima û û amiya de hebe. Gerek halê hev di bipirsin û gerek teblîx bê kirin süreklî heta ku milet û şabê me yanî şiyar bibe. Ez ê vêna jî bibêjim. Yanî ayeta Quranê Xwedê Teala dibê, Bismillahirrahmanirrahim, Ya eyyuhellezîne amenû Kûnû ensarallah, Gelê mumina bibin alîkarê Xwedê Teala. Wextê ku em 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 li ayetê em difikirin çawa em ê bibin alîkarê Xwedê Teala? Yanî em ê alîkarê dînê Xwedê Teala, em ê dînê Xwedê Teala, rîsaleta Muhammed aleyhîsselatu wesselam em ê ji însanan re bivêjin heta ku însanê me dînê xwe fehm bikin, Qur'ana xwe nas bikin, Pêxemberê xwe nas bikin, hizkirina Xweda û pêxember têkef dilê wan, wextê ku me vê wezîfe hanê kir, me zarokê xwe û zarokê Mislimana şiyar kirin, yanî wezîfa wan, muhima wan li qarşî dînê wan çi ye, me vêna hanê kir, evan bûn Ensarullah, evan bûn terefdarê Xwedê Teala, Xwedê Teala jî dibê In tensurullahe yensurkum, Eger hûn alê Xwedê Teala bikin wê Xwedê Teala jî alî we bike. We yuthebbit eqdamekum wê nigê we jî wê sabit bihêle. Em hêvî dikin Xwedê Teala Azze we Cel di vê îrşad û teblîxê de me car dinê şiyar bike, em tev em wezîfa xwe bikin û em nigê me sabit bimêne li ser dînê me û li ser rîsaleta Muhammed Mistefa aleyhîsselatu wesselam. Seyda ez berê di heqê îrşadê de hûn çi dibêjin? Yanî Seyda hebkî kevir avêtime. Seyda got em ji malê xwe dernakevin û em ji medresê xwe dernakevin. Yanî heqîqeten beriya niha bi 15 20 sal berê jî em xort bûn, em tê bîra min yanî carna seydaler digeriyan, meşayîx digeriyan, îrşad dikirin û teblîxa dîn hebû. Yanî îro ka gelo televîzyon derketin yanî îde ev jî teblîxek e. Yanî bi rastî ana vê saeta de. Zerara wê belkî bêtir kara wê jî dibe ku oma zerara wê jî pir e. Zerara wê heye. Îro eger em ev televîzyonana danegirin ciyê wê. Bi bernameyê xweş, bi bernameyê dînî. Em civakê şiyar nekin. Wê batil bi bernameyê xwe, bi rêzefîlmê xwe, bi fîlmê xwe, bi belgefîlmê xwe û bi gelek yanî awayê din wê gelê me ji rê derxin. Îro misliman di mesela medyayê yanî em vê televîzyon artık medya civakî yê malesef gelekî şûn dima û em dereng man. Yanî îro îro em bibêjin kafir em dibêjin weya yanî ecnebî weya mexrîbî îro sektora sînemayê destê wan de yî. Em çiqas nexwazin jî gedê me bi hawakî digihêje ew Em vê fîlmana weya ew digêjin gedê me û wan dixapînin, wan şaş dikin. Îja ev saeta ku ana em li vê derê ne, ev jî li ba min yanî ez bi vî awayî lê dinerim, ez bi xwe yanî heftê rokê ez em tên du sê saetan em tên li vê derê rûdinin, îmkanê me hebe em ji Mislimanan re tiştekî dibêjin. Ji bo riza Xwedê ez dibêm ki yanî vêya mesûliyeteke û madem me vî ilma xwendiye ku em vî ilma ji însanê me re nebêjin û însanek jî bi me yanî qelbî wî bi bal Xwedê hîn nerm bive, qelbî wî hîn bê girêdayî bi dînê Xwedê ev bes e ji me re yanî ev jî îrşadek e. Ka gelo televizyon zêde bûn yanî însan hebkî ketin xefletê Û alim jî hebkî şûn diman, yanî îro gelek em bivêjin bi wesfê alimtiyê li televizona îro li ser navê dîn însana dixapînin jî, însana dixirînin, dixirînin, ji rê derdixin. Ê were jî heye, yanî ka di heqê îrşadê de hûn ê çi bibêjin? Yanî ji mislimanan re em dixwazin îro vay bi bi saya vê ekranê gotinê we em dixwazin bigihînin em vê temaşevana hûn ê çi ji wan re bibêjin gelo? Tevî pêşiyê me got, Alim warisê pêxember in aleyhî selatû weselam. Îca be'feta pêxember gaya wê gerekî di mukerrer mukerrer çend ciyê di Quranê de hatiye. Hatiye xulasekirin dawa pêxember heta duayê Îbrahîm aleyhî selam derheqê Pêxemberê me aleyhî selatû weselam, Rabbena web'ath fîhim rasûlen yetlû aleyhim ayatike ve yuzekkîhim ve yuellîmuhumul kitabe wel hikmete. Yanî gerek evana ser vê ayetê îje ne vê tenê. Huwellezî ba'athe fil ummiyîne rasûlen yanî gelek ev ayet Mukerrer mukerrer di Qur'ana mubîn de derbas dibe. Belê. Îcar gerek em li ser be'seta pêxember hedefa wê ev di vê ayetê hatî telxîskirin. Allahu Teala İbrahim aleyhisselam dua kirî û ayetê de huwellezî be'ase. Xulasa yani be'seta pêxember ev e gaye pê. Be'athe fil ummiyîne rasûlen minhum. Xwedê Teala şandî di ummî. Ummî kî ne? Nexwendî ne. Nexwendî ne. Belê. Mensûb bal ummê ve ne sar tebîetê me yanê bê xwendin. Belê belê. Îca Xwedê Teala rasûlek şandî ji wan Rasûlullah aleyhî selatû weselam çawa ayete kerîme her rasûlek ji qewmê xwe tê şandin. Çimkî bêtir bi adet û exlaqê Duruma qewmê xwe dizane. Kare bêtir kare teblîxê xweşik ji wan re bike. Yê Xwedê Teala ba şandiyê Resûlullah aleyhîsselatu weselam yetlû aleyhim ayatîke. Ya Rabbî tu bişî Resûlekî ji wan ku bixwîne li ser wan ayatê te. Ayatê te dîmekî ewelen gerek xwendina ayata bê kirin. Misilman ku vegerin û bixwazin he bal îslamiyetê riya pêxember aleyhîsselatu weselam divê ayetê divê em tetbîq bikin di xwe de. Xwedê Teala gotî be'athe ya Rabbi web'ath fîhim resûlen yetlû aleyhim ayatîke. Dîmekî pêxember ayat li ser me xwendiye. Dîmek tîlawet, tîlaweta Quranê ewelen xelasiya me û dînê me bi çi bi Quran kelamullah e. Ê gerek em kelamê Xwedê em bixwînin. Ve yuzekkîhim û ya Rabbî tu bişîn Resûlekî ku tezkiya wan bike. Tezkiye çi ye? Tezkiye Pêxember yek ji gaya pêxember me got tîlaweta kelamê Xwedê ku teblîg bi ji me re bixwîne, ser me bixwîne, me bielîmîne Quranê, kelamê Allah. Zaten hedîsê pêxember jî eynî zeman ew jî beyana ayatê Xwedê ne. Qed eflehe men zekkaha di. Ha îcar di vir de nuqtakê hat ji bo ku am e, ji bo ku ev ya însan memleketê heta memleketê me pê mubtela bûne, ev ya wa anha nuh ket aqilê me ez dixwazim ku hebikî vêya jî ez beyan bikim. Belê seyda. E yanî Te dî Xwedê gotî ayatê, gotî heger Quran heger Nebiyallah İbrahim gotî we b'athîm Resûl yet ayatî ye. Dîmekî tîlawet tenê erê Quran Xwedê gotî we ji bo ku Quranê ser bixwîne ama eynî zeman di wê Quranê de Xwedê gotiye me nazil kirî ser te Quranê ji bo tu beyan bike. Quranê ji insana re. Tubeyine linnasi. Ma unzile ileyhim. Ma unzile ileyhim. Ê demek di vir de hinekî ketine xeltayê ya xeltayê ya mero qesd dikin me bi qesdî qenaata min ne xelet e zanin mesele welakin îro pir munkirê ê ku dibe hedîs ne lazim e ew ketine ortê. Ez dixwazim vêya bi cemaat ê ku dengê me dibihîse ev vêya nuqtakî gelek muhim e. Dibêjin dibê kelamê Xwedê besî me ye. Heta pêxember îşaret kir belkî malûmê wê hedîsek derbas dibe dibê yek wê ser kursiya xwe ser erîketa xwe wê nigê xwe dirêj bike wê bibe wê hîn zeman wê bibêjin wê însanî wer wê çêbibin wê bibe besî me kelamê Xwedê hew. Pêxember îşaret kir bal vî qewmî ku hinek însan wê bibêjin Quran tenê bes e. Halbikî Xwedê ev Quran wextê ê ku baweriya bi Quranê heye Quran dibêje Allah dibêje me nazîl kir Quran ji bo te ji bo Resulullah beyan bike dîmek ma hedîsê pêxember tercüma Quranê tefsîra Quranê beyana Quranê Xwedê gotî Celle Celaluhu li mêj bikin. Negotî rik'etê wê çiqas in? Belê belê. Wextê wê negotî wa seraheten. Ema Pêxember aleyhissalatu vesselam rê me dayê. Belê. Îca li ser vê nuqteyê gaya yani me xwest ku em bidin ev ya nuqte gelek muhim e. Ev îro hinekî bi vî şekilî rabûne weliyadu billah bi navê dîn dîn xera dikin. Maalesef. Bi rehayê cemaetê ê ku me guhdarî dikin berevaya zanibin derdikevin televîzyona jî û derdikevin wiha eşkere. Wela yexurrennekum billahil xerûr. Weliyadu billah ev ya bera merev zanibe. Ê ewela me got wezîfa pêxember tîlawet e. Gerek em jî Quranê bixwînin. Belê. Û tezkiye ê di dua wezîfa pêxember tezkiye ye. Exlaqê pîs ji me bibe, exlaqê baş Wek te got, gelek ayetê di vî mealî de hene, Qed efleha men zekkaha we qed xabe men dessaha. Dereca di dua, wezîfa di dua ji pêxembera tezkiya insana dikir. Heta ne bi gotina xwe tenê jî. Bi halê xwe meşhûr e. Hinek hedîs malûmê we yê, hinekî badiye dihatin, nezan, cahil dihat meclisa pêxember wexta radibûn ji hikmetê xeber didan. Çimkî tesfiya wan bi berekata pêxember qelbê wan Bi ew sohbeta canan. Sohbeta hema ew rûştina heta bo rûştina ba pêxember dibin efdelê ewliya a. Belê. Ne were? Tabii. Ew ew sohbeta carekê jî. Carekê welew hema pêxember dîtibin. Û îman anîbin. Îman anîbin dibin efdelê ji wek van ewliya ê mezin. Fedla wan li ser fedla ewliya Ser fedla ewliya yê. Ê dîmek ê dereca di dua me got teskiye. Teskiye îro hatî îhmalkirin gerçek yanê heqîqeten. Teskiye hinek dibêjin te û tedî wexta navekî din lê dikin ku dibên tesewuf dibê qey yabancî yê. Halbikî tesewuf teskiye yê. Eynî hate got teskiye, hate got tesewuf, hate got îlihsan. Tedî hedîsa pêxember en ta'budullaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerak. Ev tev di yek in. Yanî Tesewuf ne yabancî îslamî, ruhê îslamê ye. Tezkiye pê exlaqê qenc tetbîq dike, exlaqê pîs ji merev tavêje. Îc yek ji wezîfa di dua tezkiye ye. Ê, ve yuellîmu ve yuzekkîhim ve yuellîmuhumul kitabe wel hikmete. Bin ewil tîlawet bû, xwendin bû, elimandina xwendina Quranê bi xwe zikr e. Xwendina wê bi xwe zikr e. Ema ê piştî wê tezkiyeyê, piştî wê ji elimandin mana Quranê gerek merev zanibe. Heta hinek ji eshabî kiram digotin her deh ayet ku dihatin me ji ber bikira, me yê tetbîq bikira bi heyata xwe de heta ku hinek din ayetnî din Belê. ji me re bihata. Heta carna mesela dibe me deheb dielimî heta me wî diha tam fehm nekira. Heta em neçûn derbasî. Û me belkî me bi eyra xwe neda fehmkirin û me pê emel nekira em derbasî dehê Derbasî dinê dehê din nedibûn. Nedibû. Êdî me kî Quran tetbîqat e. Îja ji ber wê sêde alimê alimê wê dunema yê qira qiraetê beşa min jî qiraet e sêde. Teşîr çêkirin em vê hinek ayet Di temamê Quranê deh deh weya em vê nêzî daha di ku mane jî pê tam yanî wenda nebe. Em vê grûp grûp ji di hindurê sûreta de deh deh ayet kirî û tu lê îşareta eynê jî a weqfê xistinê ji bo ku em vê ku. Di nimêjê de mere bixwîne, de hebe û mere her rukûê. Yanî wek îrtîbata wan bi hev heye. He, îrtîbata wan bi hev heye û wek ji ev ez dibêjim vê maneyê jî tê. Yanî sehabiya em vê digot me deh deh em hîn dibûn ya. Paşê alima ew deh deh çêkirine, hinek jê sed sed çêkirine. Dibe ku gotinê deh deh jî ji bo belkî tevî ev ya lazim e ê ku mufesirê Quranê ser bisekinin, dibe ku îrtîbata wan Yanî bi hev hebe. Carna ne bi hev re bî sêde ji bo belkî taqeta wan zêde Erê meqsed yanî ku dehde zikra dehde Li hedîsa wan derbas dibe sêde. Derbas dibe ev ya. Belê sêde. Ka em dixwazin hebkî li sêdayê Mela Elî jî vegerin. Ka di tûrikê sêda de çi mayî? Em ê hinkî ji wî bigirin înşela. Paşê ez dixwazim hebkî li ser jiyana seyda serpêhatiya we çi ye, hûn kî ne, li ku Mezin bûne we li li kija medresa xwendine û li cem kê we em bi vê niştiya îrşadê girtiye. Ez dixwazim li ser wê jî bisekinim çimkî em Seyda hero nabînin. Îs îro bû qismet Xwedê ji Seyda razî be me neşikandi Seydayê Mela Elî jî bû wesîle. Ka Seyda hûn ê çi bibêjin di derheqê vê mijarê de? Hedîsî Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê ehebbun nasi îlallahi enfe'uhum. Yani dibê li ba Xwedê Teala en însanê baş, însanê Xwedê Teala ji wan hez dike ê ku ji însana re fêda wî gelekî zêde ye. Yani îro mesela em bijin Wextê ku di nava toplimê de, di nava qewmikî de, mehelakê de, di gundkî de te dê hewar çêve vê va malik şewitî. Belê belê belê. Malik şewitî û va însan tê de ne. Kî li ku be wê birayê. Ê ku piçikî wîjdan û rehm pêr hebe wê raje bêra xwe, wê raje bivirê xwe, wê raje ava xwe û wê bazê her wê ava wê mesela wê agirê hanê wê vemirêne ne were. Yanî wextê mesela îmkan hebin îtfaiye hebe waya xwe afad dûr hebe yanî te dî daha ê gucê wan quweta wan çiqasî xurt bin Tev de ankê dikevin hereketê we çawa dikin wî agirê wî malê vedimirênin wan însanê hanê ji wê enqaza hanê xelas dikin. Înan bikî îro topluma me wextê ku em lê binêrin miletê me însanê me yanî di bin enqazik wer de ne ji wî agirê hanê daha dehşetlî û daha tehlîkelî tu dinêrî di nav gunaha de xeriqîne. Yanî îro dinyayê sibê axiret e yanî em ê herin huzûra Xwedê Teala. Îmana me bi cennetê heye bi cehenemê heye. Îmana me bi ezabê qebrê û bi rehma Xwedê Teala di qebrê de heye. Qebr jî nêzîkî me ye. Kengî em mirin em ê hemen em ê herin hesab bidin Xwedê Teala. Bi mirinê re hemen yanî hesab dest pê dike. Mirina me jî kengê ne belî ye. Lazim e yanî em tev gerçekten vî hesabê hanê em ji xwe bipirsin. Pêxember dibê eleyhîsselatu wesselam dibê mîsala min û mîsala we wek însankî tedê em bêjin agir pê xistibe û dora xwe ronkayî dike ondan sonra pelîstanik û heşarat xwe li wê agirê hanê dibê qe ronkaye û xwe lê digirin û yek jî mesela ew jî dora agir yanî çawa dike wan heywanata heşerata def'e dike dibê nekevine agir. Yanî û ew jî bi zor dibê ila me herin yanî ew di ronkayê tê dibênin. Yanî pêxember dibê ez bi dawa we digirim, ez paş we digirim, ez dibêm nerin yanî nerin gunaha, nerin agir û hûn jî xwe ji destê min filitênin, hûn xwe tavêjin agir bi gunaha. Binê îro faîz yanî gunehekî çiqasî kebaîr e, çiqasî mezin e, heta di Quranê de dibê herba bi Xweda û pêxember e. Tu dinêrî faîz tew milet yanî lê napers napirse yanî dibê heram çi ye dibê dibê heram tiştê tu jê mehrûm î, helal çi ye çi ket cêbka te ew helal e. Yanî helal û heramê miletê artiq ne ji Quran û sunetê belkî tiştê ku destê wan bigihêje çi dibe tev li hev dikin yanî Ev yek mesela wextê ku di nav malk misliman de xortê misliman, qîza misliman wextê ku li mêj neke wellahî eyn ji wê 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 agirê hanê daha mestir û daha bêtir webalik mezin heye. Û mesela bêje qîzê Mislimana îro xwe vedikin û mesela sîngê xwe vedikin û çixê xwe vedikin û û Ewropa çi dike ji Ewropa bêtir derbas bûne yanî û mesela em dinêrin di Quranê de ayeta hîcabê heye a urtiyê heye lazim e qîzê Mislimana gerê pîrekê Mislimana bûkê Mislimana xwedî heya bin. Îro tu dinêrê mesela di mekteba de di unîversîta de di soqaqa de malesef Evê bela û musîbeta hanê hatiye ser Mislimana, lazim e carê din îrşad û teblîgê xweşik bê kirin, bi xweşikayî binê. Ku Quran dibêje çi? Wecadilhum billetî hiye ehsen. Ne ku em wan qirmîş bikin, em wan bişkênin. Em heqeten dînê wan têxin bala wan, em vê hûn Misliman in, toplumek îslamî ne, lazim e li gorî Quranê, sunnetê gerek hûn bieyîşin, yaşamîş bin. Bi vê hayê em wezîfa xwe bikin înşallah teala. Belkî Rebbilalemîn xêrê têx nav miletê carê di vegerin. Seyda we qala agir kir. Seydayê Bedîuzzeman alimekî bi navdar bû ji welatê me Kurda derketî û di heqê vî agirî de gelek gotinek xweş dibêje bi misada we bi ez wê gotinê wî di vir bi tirkî dinivîse ez bi kurdî înşelle kanim bibêjim. Dibê kî Ji mir dibên tu çima li vir û tu çima dest viya di, çima dest wiya di, tu tu yanî destê xwe dirêjî wiya diki, destê xwe dirêjî wiya diki. Ew jî dibê ez ne li serê şêxo min, yanî ne li ferqa wê de min, yanî carna ez hinek tiştî li ser hinka dinivîsim weya ez hinka îqaz dikim, ez hinek tişta dibêjim. Dibê çunkî agirekî gelek mezin dibê li pêşiya me heye û ez wî agirî dibînim dibê Dibê alawiya wê dibê heta ezmana dibê bilind bûyî ew dema fitnê de ew fitne îro jî dewam dike û dibê di hundirê ewî agirê wer mezin û bi gûranî dibê ewladê min tê dişewite dibê ez dibînim gencê me ewladê me ciwanê me qîzê me dibê di wî agirî de dişewitin û dibê ne li ferqa wî ne. Dibê îmana min û wan tev de dibê di nav wî agirî dibê dibê pê re dişewite dibê di nav wî agirî de. Dibê wextê dema ku ez çûme ji bo ez wî agirî vemrînim. Wek tu lê gava gava din we got gere her kes here ji bo wî agirî tiştekî bike vemrîne. Di ew dunema ku ez herim û ji bo ku ez îmana wan gedekana xelas kim û yek di rê de dibê nigê xwe li bungehê min xist dibê nig avêt ber min, peînek avêt ber min û dibê nigê min li wî ket mesela dibê çi ehemiyeta wê heye? Çi ehemiyet e? Yanî gor li qarşî wî agirî wextê li erdê kevim ez ê car di rabim ser xwe, ez ê car di rayê li avê, ez ê car di here wî agirî vemrînim. Ew agir dibê belkî dibê wek yanî hadîseyek biçûk bi û tu mana wê tune yê gelo yanî li qarşî însana hinek werê difikirin. Yanî şewitandina ev gedê me sibê çimkî wî agirî dibîne, wî agira agirê cehenmê ye. Ev ne hadîseyek biçûk e. Ev dawa li serê me teva vebûye. Ev ê mehkema wê li serê me teva vebe û ji bo vê dawê dibê çiqa quweta me hebe, çiqa hêza me hebe em giş gerek Yanî quweta xwe bi wî wî agirî din û em wî agirî vemirînin dibêjin. Dibên qey ji min dipirsin ew dibên qey Bedîuzzeman merivekî hew li nefsa xwe difikire. Merivekî xwedga min li xwe tenê dipirse. Dibê ez ji bo îmana cemîyetê dibê ji bo ku ez wê xelas bikim û ji bo cemîyeta me xelas bibe dibê ne dinya xwe dibê min axireta xwe jî firotî. Yanî aqus wek mesela Hezretî Ebûbekir dibê ya Rebî tu vücûdê min aqus bedena min aqus mezin bike ku agirê cehenmê negêje mislumana. Bedîuzzeman gotinî wî wa dewam dike heqîqeten û meril heyata wî nêri 80 nod salî emir kirî ema bîsî sal zêdetir li surgûn li hefsa û bîsî carî wî je'r kirine em vê zehîr danê ema Li qarş ev siqintiyana û ev te'deyê ku danin wî tu carî pes nekirî. Ji bo selameta îmana mislumana û selameta îmana gêncê me çiqa mesaiya ku wî hebûye, mesaiya xwe dayî wî ye. Belê Seyda. Seyda yanî îro heqeten fesadêk were Yanî bela dikin misteşriq, oryantalîst, yanî ê tedê ê filetiyê bela dikin, ê masontiyê bela dikin, ê ku exlaqsiziyê bi înterneta, bi xezeta, bi televîzyona, yanî bi sînema, yanî ji bo ku miletê xera bikin her türlü fealiyet û îcraet hene. Mesela yek jê dibên ji bo ku tu miletkê, medeniyetkê wenda bikî, Sê tişta dibê bikin. Yek jê dibê, dibê tu eğîtima wan. Tu eğitimê tu xera bike. Yanî wextê di nav miletkî, di nav dewletkî eğitim xera bû, wê îdarecî ne rast bên ser. Wê rişwetçî bin, wê ehlê fesadê bin û mesela wê em vê jî îşê xwe xuşik nekin. Doktor wê mesela nav destê wan wê nexweş wê bimirin yanî ne doktor in yanî çimkî eğitimek rast nedîtine. Mealim mesela muderris em bêjin öğretmen wê wezîfa xwe nekin derdê wan meaşê wan be em bêjin derdê wan ne eğitima zaroka be. Ê divê yek yek dinê jî yanî divê ji bo ku tu medeniyeta wan xera bikî divê pîreka xera bikî. Yanî pîrek dêne wextêk mesela dibe el ummu medrese wextêk wextêk tu mesela em bêjin pîrekê serberdayê behlî pîrek cahil bimêne temamê wan zarokê ku me tên dinyayê wê cahil bimênin. Rola dêtiyê xefîf bikin yanî. Rola dêtiyê dibê xefîf bikin sivik bikin ku wextê ku dê cahil ma û dê heqîqeten Exlaqê xwe, heya xwe, terbiya xwe, ilmê xwe, merîfeta xwe nas nekir, ê mesela wê qîza wê jî lê binêre, wê kurê wê jî lê binêre, ew ê jî cahil bimêne, hem jî dînê xwe bimêne, hem jî axireta xwe bimêne. Loma di Quranê Sûretun Nîsa heye, Sûretun Rîcal tune, Sûretun Nîsa heye. Sûretê pîreka. Sûretê pîreka yanî. Rebbul Alemîn o qeder ehemiyet daye pîreka. Yanî gerçekten gelek cara Yanî dibêjin di Îslamê de heqê pîreka, heqê pîreka bi qasî di Îslamê de hatiye muhafizekirin û hiqûqê wan hatiye muhafizekirin, wellahî di tu qanûna de û di tu dîna de heqwesî nehatiye muhafizekirin, bi qasî Îslam değer û qîmet daye pîrekê, şeref daye pîrekê we pîrek gelekî jî yanî xistiye qonûmik mezin. Wa dibê ê siya jî dewra alima dibê bixin, alima bê îtîbar bikin di nav toplumê de, ewê çaxê hûnê medeniyeta wan xerab. Bira gotinê wan neyên godarî kirin, Bira alim îtîbar ji wan neyê, bira xelk xebera wan nekin. Yanî berê alim di nav mesela miletê me de yanî hakim bûn, qadî bûn, mesela îmam bûn, xelkê bi xebera wan dikir, şêwirê xwe bi wan dikirin, sulhê xwe bi wan çêdikirin. Îro mesela em nêrin Ê miletê berê xwe daye cînî dinê loma şaşî û nebaşî û kizb û huzûr jî nemaye û rastî jî nemaye û tu nêrî mesela kê yanî kê çawa kê xapand yanî tu nêrî wextê ku dewra alima tune be rola alima tune be di nav miletkî de milet wê bi nefsa xwe hereket bike bi însanî cahil wê hereket bike pêxember loma dibê eleyhîsselatu weselam Divê du sinif ji ummeta min hene, wextê ev her du sinif rast bin wê însan jî rast bin, wextê ev her du sinif xerab bin wela wê milet jî xerab bin. Divê yek jî el ulema wel umera, yek jî alim in û yek jî emîr in. Lazim e gere alim û û reîs û mezin gerek tev wezîfa xwe bikin û bi rastî hereket bikin, bimeşin ku milet jî wan ji xwe re bike örnek, li pey wan bimeşe bi rastî. Riya xwe yê xelasiyê wê bivêne înşallah teala. Belê sêde teşekur dikim mala we ava be. Dema me jî ji xwe kêm bû hindik mayî. Seyda yê Mele Mihemed ez benî em dixwazin hebkî hûn xwe bidin naskirin. Hûn kî ne hûn paşnaviya we ji xwe hûn bi Seydayê Mele Mihemedê Xursî hatî naskirin. Em zanin ku hûn ji Xursa Elî Paşa. Elî Paşa ne, Qiziltepe ne. Xurs gelek gundê wê hene ji xwe. 12 gund in. 12 gund in. Hûn ji a Elî Paşa ne. Belê. Hûn li wê derê ji dayik bûne û çêbûne û medrese we li ku xwende, we li ku dest pê kire? Wela birayê min Malûm e em gelek giya. Geriyane. Em geriyane. Em bibêjin wê zêde dirêj bibe. Ew jî dewlemendiyek e. Elhamdulillah di wê zemanê ku îmkan yanê tune bûn û em gelekî geriyan. Heyla Entabê em çûne heta Nizîbê ba Seydayê Şêx Mihemed Emîn Er. Maşallah we cem Seyda jî xwendiye. Jî xwendiye. Em çûne Cizîrê hêla mala Şêx Seyda. Seydayê Mele Mihemed Emîn ji xwe ji Diyarbekirê ye, ji Çêrmûgê ye. Tabii Çêrmûgê ye belê. Belê xelkê Çêrmûgê ye û alimekî navdar e Xwedê jê razî be. Xelîfeyê Şêx Seyda bû jî rehmetullahi aleyh însanekî salih bû heqîqeten. Ez neşaş im kalkê ana ev wezîrê me yê edaletê ye. Ji aliyê mesela torna Kîzekî ez nizan veya ka. Evdilhemîd Gul tornê wî yê Wallah belkî. Bavê wî ez neşaş im Turk e lê qîza Seyda li cem bavê wî ye. Qîza Seyda di sê çar qîzê wî hebûn me hinekî ji wan nas dikin ev yek dayî. Min vêya taqîb nekir va te got ez rê hayî bûm min nizanî min min vêya nizanî û tornê neviyê Seydayê we yê Seyda. Erê erê belê belê. Em çûne hêla Cizîrê ba Seyda Şêx Fexreddîn me xwendiyê li Hîzar gundê mala Şêx Seyda. Em çûne hêla Qurtelanê te dî wê çeqê mekîne jî xweşik tune bûn yanî îmkanat bi kamyona û bi kamyona bi tobozê xerabe wiha bawer bike tê bala min em daketin Hîzar kamyoneke em ê biçûne ba ba Seyda Mela Mihemedê Zivingiya Şikaka ez û birayê xwe Mela Hansale bûn Tê bala min. Seyda Mela Sale ji we pir biçûktir e Seyda ya? Sê çar sal ferq in ez jê meztir im bi salê xwe. Bawer bikim me qemyonekê hebû tê wek ana tê bala min, me xwe pêv digirt. Me digot biqulip em ê xwe bavêjin. Me carna em carna em dadiketin, carna me xwe pê dieliqand. Yanî rêyekî eqwasî nexweş bû ev qemyon û qemyon bû. Îca bi wî gelekî me eziyet dît. Elhemdulillah bi wê eziyetê ne bi wê ne bi vê kêfa û lezeta ku îro heye ku me însan dixi xefletê. Ku ruh û manewiyat kêm Elhemdulillah kiriye. kêfa me tê ku elhemdulillah bi wî şiklî ne bi vî şiklî. Îca rê me bi vî şiklî gelekî yanî sona kitêbê xwe Yanî me got gelekî yanî em tev dê nikarin bibêjin em geriyan. Lakin sonî ba Sêde Mela Abdullah Sergelya ê Qoxî jê re digotin. Sêde Mela Abdullah ê Qoxî. Sona kitêbê xwe me li bir îcaze stand. Sêde Mela Abdullah ê Qoxî bavê Mela Ehmedê Qoxî bû? Na. Ya çî wan bû? Meletî li wir kiriyê ne eleqa Ji ber wê ku yanî jor bû jor bû ji bo ku meletî wir kiribû. Qoxî wexta çi yekî qarşiqarî ji bi Ehmed Axa digir dikir. Ehmed Axayê me yê Ewên e. Ewên e. Îca ew jî li wir yekî hebû Hecî Huseyn digot Hecî Huseyn. Hecî Huseynê Qoxî. Îca ew digot Seyda Min Abdullah tê yanê digot berra wî dida yanê bi dara ji ber wî direviya ew ew Hecî Husên û qarî çima yani ev ya mana wê hem qedrê ilmê wê şexê hebû he hem jî demek insan jî riayet dikirin ji alima re ev meşhûr e yanî insanekî bi vî şiklî yanî heta usonî elhamdulillah em hatin ba Seyda Ereb Kendî Seyda Ereb Kendî em li wir jî dora 23 sal Ne ku em ew dikin fedla Xwedê elhemdulillah em jî me wî jî dît. Em li ba wî jî qederekê em man. 23 sala em diçûn dihatin. Diçû dihatin wê tam li qezê bûn ne war sêda. Em em gundekî binya qezê bûn ewelen. Ewil esasen deştê jî min kî meletî kirî dora Çinarê Swêdî. Kîja gundî? Swêdî. Swêdî hê belê. Gundekî baxliyê Çinarê ne bêna Çinar û Bismilê pênc şeş sal wir mame. Û ji wir ez çûm gundkê Qoriyê bîniya Qiziltepe û gundê bi gir. Û ji wir ew jî dahpazdeh sal in mam, ji wir ez hatime Qiziltepe û ez anha vay bîstî sal. Hepên bîstî sal hûn Qiziltepe ne. Ez li Qiziltepe me elhamdulillah. Çimkî du hezara li Qiziltepe bûm hûn wê çaxê li wir bûn. Ka demekî Xwedê Teala emrê bi xêr û bereket û bi xizmetê bi me û Mislimanan bişere înşallah Seyda. Gelî temaşevana Seyda îja şair e û helbestvanek e. Yanî bi kurdî û bi erebî gelek şiirên xweş dinivîsin. Wî çendê han em tev dil civînekê bûn û Seyda gelek şiirînê xweş xwendin em gelek pê kêfxweş bûn. Em dixwazin Seyda înşallah eger cenabê Seyda bixwaze em dixwazin hûn ji temaşevanê me jî wa şiiranê xwe bixwînin û vana bira bivin wek em bi vê eserekî têkevin alema fezayî û bira înşallah bela bivin paşê însan jê îstîfade bikin. Seyda hûn dil dikin. Ji bo ku hûn dibêjin û we got û înşallah temaşevan jî wê kêfa wan bê em dixwazin ne ku ji qebîla em ne ehlê vî hawînê welakin Ala kulli hal em ê tişkî cemaetê re bibêjin ji wer jî madam tu hûn ew dixwazin. Belê Seyda înşallah em kêfxweş bin. Îcarê ev şarekî derheqê ibretek yanî ibret merev gerekî ji her tiştî gerek merev ibret bistîne yanî tiştekî qisetak nesîhetak mere li li kewnê bine mere ibretê bine her yanî ibret Xwedê gotî ma nafikire ma ibretê nastînin ayet gelek hene derheqê ibretê de. Îca ev jî şerekî ibret ji bo ibretê gerçi. A kurmancî Em ê kurmancî em ê bêjin em ê werin kurmancî. Firsete bi erebî Ji bo ibretê gerek meref. Tebîet însan bi, dûrî cemaetê û guhdar ne tebîet heywan bi. Bilxasa ne tebîet ker bi. Em wer pê dûrî cemaetê û guhdara. Yê dibê hebû devak û zirkerek. Eziyet kişandibûn gelek. Rojek bi hev re şêwirîn, ji zilm û cefayê em helîn. Îro li me dê bibe şev, di dest me nîne xeyrî rev. Bû şev bi hev re derketin, ji te'b û eziyet dûr ketin. Kerê digote ey heval, hefsarê xwe ji bîr kir li mal. Ez ê biçim hefsarê xwe, îdî meçe ji cayê xwe. Deve digote ey kero, bêaqil o xwelî sero, te te'm nekiriya jîna xweş, ji tali û bextê xwe yî reş. Tê her ber neyarê sing, tê qeyd bibî bi her du ling. Ker guh neda nesîhetê, berê xwe dabû ezyetê. Dema ku ew çû ber derî, hefsar xwedî xiste serî. Lingê wî her du kirine qeyd, bê madema daim bi xeyd. Ker ma di ber tab û şeqa, Ev renga halê ehmaqa. Yanî gerçek mana wê ji bo ibret yanî ev ya her tişt Xwedê gotî ibret bisîn ji tişta min e. Seyda vêya înşallah we nivîsî. Erê wela meqsed ji betalî ye meqsed ma min her tiştî ê pesnê ye ji karê betala ye. Gelek balkêş Seyda. Wekî din wekî din wekî din hey Seyda. Ay Seyda dibê a ser Sultan Selaheddîn hey dibêje. Ew erebî ye bi rastî. Belê. Yek jî em ê kurdiyek lê Kurdiyek din ê jeb em pirê miletê me kurmanc in li me guhdarî dikin ji ber wê em ê yekî din jî kurdî bibêjin. Derheqê hevaltiyê ev jî pir muhim e. Merev hevalê kê be? Merev kê re bi rûr merev Merev heşra merev jî bi wî re yê. Yanî gerçeka wê li dinyayê merev hevalê kê be û kê bidivistîne Axretê jî wê hevaltiya wî bike. El mer'u ma'a men Ehabbe. ehabbe. Belê. Ha. Bira sehka ji min ev qisseta xweş ji bona herriya pak û gula geş. Yekî ji ehlê berê got çûm hemamek, min dîtî herriyek bêhnxweş kenarek. Ewê herrî ne sorgul bû ne reyhan, Ji bêhna wê dimam ez mest û heyran. Min got ev bêhna xweş ma te ji ku anî? Bi hesret naliya wê kir beyanî. Hevalê sor gulek bûm ez di gulzar. Ji bêhna wê gulê ez bûm xwedî par. Eger bi wê sorgul bi wê sorgul nekira suhbet, dimam herriyekî bê qedr û qîmet. Evê bêhna minî pir xweş min anî. Ji cem wê sorgula ber mêrg û kanî. Yani vay cemadat ji hev muteessir dibin bi hev. Herî herî ye ema. Cemadat bi hev muteessir dibin. Xutê bizirê gulê tê wexta insan bi û hevaltiya qenca bike mutlaqa wê fayde bibîne. Yani ev terezîkî îslamî ye û tecrîbelî ye. Hevalê insan bi xeraber bibdistîne wê hino hino ew nizane wê hino tedî xerab jê derket. Wata ku însanê xerab jî bi însanê qenc bide bistîne, hino hino tedî însanekî baş jê derket. Belê sêde. Tiştekî dinê heye sêde. Yek bi kurtasî yek erebî jî dixwazin. Erebî em karin ew jî qisetekî tercûme vêya bi erebî jî heye. Belê. Dibe, dibe seyda. Hela ka erebiya wê. Erebî belkî leelle hinekî ereb jî Belê. li me guhdarî dikin, em ê para wan jî bidin wan. Na ê erebî fehm dike jî heye. Ê dibe dibe. Muheqeq alim jî hene belkî. Belê seyda. Em wan nabînin ema Ew me dibînin. Ew me dibînin. Belê seyda. Silav ji gişa re. Erê erê wela selamê me li temamê guhdarayî. Xwedê ji wan razî be. Erê. Hake exî hikayeten xerîbe. Ve inneha lehikmetun ecîbe. Naam. Heka lena mimmen medew hekîmu muhennekun muderrebun elîmu qed sağeha Sa'diyun eş-Şîrazî fî qalebit-temthîlî wel-mecazî qale dexeltu merreten hemmama re'eytu tîneten şezaha qama ma hiye enberen ve la reyhana qed sirtu minha haimen sekrana fequltu min eyne şeza ya tîne? Tehasseret rafi'aten enîne qalet fekuntu fi'r-riyadi care liwerdetin fewwahatin neddare lew lem usahibha lekuntu tîne muntineten metruheten senîne minha sera lima tera mine'ş-şeza fehâzihi qissetuha ya hebbeza. Ya hembeza wey ser sera wey ser çava sêda. Gelek xweş bû em gelek kêfxweş bû bi hatina we û me we kir mêvanê xwe. Em jî gelek ji we memnûn we em hazirî vira kirin. Destê we re dimîsin. Û gerçi em ne ehlê vî hayî bûn welakin em uzrê xwe jî ji temaşevanê xwe eger tiştekî me bê hemdê xwe Taca serê me ne sêda. Me di me bibirin. Belê Seyda. Xwedê ji we teva razî be, ji we jî ji wê li me guhdarî dikin teva. Xwedê ji we razî be Seyda. Mala we ava be Seyda. Mela Elî em ji we jî teşekur dikin. Xwedê ji we razî be, em jî teşekur dikin. Özellikle ji bo we vê îmkanê da me û vê televîzyonê jî em teşekur dikin ji wê ji xwediyê wê. Yanî heqîqeten gelekî nema vê heye Selamê xwe jî li Mela Elî dikin. Em selamê xwe jî sebebê vê vê ew ye. Li Ustad Mela Elî em selama jî lê dikin. Em ji wî jî spas dikin, teşekur dikin. Xwedê xêra wî jî qebûl bike. Xwedê ji we razî be înşallah. Înşallah em dewama vê dixwazin ku gelek feydelî be ji ummetê re. Înşallah. Û em selama dikin li temaşana xwe yê hêja ew jî li me guhdarî dikin. Xwedê Teala Xêra wan jî qebûl bike û înşallah wan jî îstîfade kiriye. Çawa Seyda Kerem kir, em uzrê xwe dixwazin xeta ki me li hember we çê bûbe. Înşallah Teala bi xêr û bereket be. Şeva wan teva vê Regaib gecesî ev şeva hanê bi xêr û bereket ser me û ummeta Pêxember tev. Belê gelê temaşevanên hêja em jî spasiya xwe ji her du seydalerê me û temamê seydayê me dikin. Malê ava be. Değerli dostlar, bu gece sunumumuzu Kürtçe yaptık. İnşallah anlaşılmışızdır. Vermek istediğimiz mesajı yerine ulaştırabilmişizdir inşallah. Önümüzdeki hafta farklı bir konu ve konuklarla huzurlarınızda olacağız inşallah. Şimdiden cumanızı tebrik ediyoruz. Recep-i Şerifinizi tebrik ediyoruz. İnşallah Rabbim bizleri Şaban'a ve Ramazan'a da eriştirir ve bu üç ayı hakkımızda berekete vesile kılsın inşallah. Hepinizi şimdiden Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı geceler diliyoruz efendim.